باویشکên şîrherîmê nikarim biterikînim hesûdiyên rêya bêxîretiyê li ber bawişkên şîrherîmî dixin. Gotinên nîvçe didim hev ji ber serê xezeba bi ser zimandirêjiya min de dibare. Neyarê qewmê xwe ye tu dibêjî qey kulîlka li ser rûyekî tirş hatiye deqandin û hîn bi êşa xwe neheseyaye. Taceke xapînok vediciniqim wekî qumriya serê xwe sipartiye eynika derizî. Taceke xapînok dide serê min duayên berê xwe ji gazinên min vediguherînin. Tu dibêjî qey xemsarî cirma stûyê min e û peşkên aveke heram da diqurtînin fesadiyên ji nav dev û diranên zaliman dipekin.